Navê min Ercan Şanlı. Rêya birê min ew mesele birakî me awa mala xwe li wê jorê çêkiriye îcar ra me dibe çamur. A nevî nede rojê eyer ku veşilî erebê wan naçe ber derê wan. Çamur e çimkî ew ke bêkeys e em dixwazin parke taşî dibe indî çawa dibe hûn ji wan re çêbikin diya min jî li wê jêre mala ew jî nikare extiyar e. 70 sal qet nebe emrê wê heye. Û rehesiz e. Eva mala apê min ew jî awa li wê joyê ew jî rê wan hinkî wela hinkî dar in jî û ew ke jî çamor em dixwazin asfalt bin ji wan re çêbikin. Kurkî apê min mentas ew jî kurî wî deheb kurî wî uzilî ne wan dide ser milê xwe dibe diçe ew dike. Em dixwazin ji me re çêbikin rê. Diya min mesele ne 10 sal heye ku çûne dê rêya wan tune ye. Ereba xwe mesele zivistanê pêva ku şilî çêdibe atîn datîn bira ber derê min. Îcar ji wê de heta ku tê nava gund herin ya qesebê Farqînê ew hinkî eziyet dibîne. Qenar jî awa ber derê min de awa di pişt xaniyê min de qenarkî diçe ew jî av diqelibe dikeve ber derê min ew tevekî ew dibe pîs dibe wan dira ew. Ber derê min û melayê ew ê dirinkî dixwaze qanal betonlema çêbibe yo wela xweşik çêbibe. Wela bîn dide. Hinkî ew kê lava bo ew jî li serê hene hinkî. Çar pênc şeş mal avan malê pişt me a di vir de awa ku tê diçe ew jî malê wan serê ne. Heme fikirî wela çimkî a hinkî ew pîrek ey nikare îje tîne tê pîslika dewarê xwe dizike wê Kanalê da ku dişû herî wê rêxa wî ew û tê di ber derê me da teve yan em nikarina. Ez jî sirekrî diçim camiyê bi dest mêj li mêj mavê. Memed Orhan Keklikdere. Çav û sera re hatine û bi xêr hatine û ji bonî derdê miletê hatine. Derdê miletê jî heye zanî mecbûr in ji cimaetê re anlatmîş kin. Derdê me camî ye, kanî ye, qalizyon e. Em rica dikin ji dewleta xwe, ji miletê xwe, ji ê hazir yardimçî bin, li camiya me binêrin, li kaniya me binêrin, li kanalê me binêrin, reca me ji bûna Xwedê ev e, em wê recayê dikin ku evî tiştî were çêkirinê, em mecbûr in, em mesûm in, em gune ne. Ji camiya xwe re, ji kanala xwe re, ji kaniya xwe re em mecbûr in. Xwedê pêxember ji we razî be, yardimçî bin, yardimçî bin û ji ciyê mezin re jî tebrîq bikin, bira li îşê me binêrin.